Hevserokê Meclisa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Nûrê Şêxo ji bo kanala me Ronahî TV re got ku hikûmeta veguhêz wekî rejîma berê her du tax dorpêç dike û vê gavê 18 xalên leşkerî li dora wan taxan ava kirine. Şêxo dibêje ku ew li dijî şer in û gereke bi tu awayî dernekeve û ji bo vê yekê pêwendiyê wan bi hikûmeta veguhêz re dewam dikin. Her wiha piştrast kir ku ew parçeyekî Helebê ne û gereke hikûmet vê yekê rast bibîne û nekeve xefka aliyên derve û li dû vê şer negera. Li derdorî Şêx Meqsûd Eşrefiyê eynenê wek demê bihurî ye. Desthilatdarê berê ê sîstemê Be'es heye şibhetî wê dibe yanê şibhetî wê dibe. Dixwazin taxê carekî din di hîsarê kin, dixwazin taxê carekî din em bên ew li ser wan şertan dînin, em bên tengav bikin, pirsgirêka derxînin, şerkî derxînin ortê. Heyanî niha 18 nuqte leşkerî di derdorê Şêx Mesûdê de çêbûne. Ev 18 nuqteyê leşkerî çêbûne, zemînê çi derdixê ortê? Zemînê şergê derdixê ortê. Ser wê esasê jî em bên hinek hevdîtin çêdibin, hinek lîqaat çêdibin, hinek îtîsalat çêdibin di rê telîfonan de û yekcaran jî em tên cem hev. Em dixwazin ji bo vê pirsgirêka derbas bibe, yanî em vê xeteriyê ji ortê rakin, em ê vê tevliheviyê û berjewendiyê dervan em nêlibin bigihînin wê armancê wê hedefê. Ev rêzê çalakî dewam dikin. Yanî ev çê nesekiniyane. Hevdîtin daîmî hene û li ser vê rewşê jî cidî tên nîqaşkirin. Gelo ger şerek çêbibe berjewendiyê kê tê heye? Yanî niha ciyê hevna jî nuqte girtine, yanî ciyê mekteb in, misteşfe ne, yên mebneyê em yên ê xizmetguzariyê ne. Gelo ev rast e? Yanî em mal û milkî însanan hûnên di xizmetî berjewendî hêzin dervayî em yên zanê Sûriyeyê kin. Yek, em rê jî nadin şerekî. Du, du, ev îstratejiyê me ye. Qet em rêkî nadin şer yanê zanê. Madem em kanin nîqaş bikin, em wextê zêdetir bidin nîqaşê. Yanê wesîlen tên karhanîn rastî ji ehlaqê însanan dûr e. Yanê dibê gevna di ber hesaba re derbas bin. Ti zaroka bikişînî pîlan û projeyên qirêj ti şixulandi bidê, zaroket biçûk ev şermik e. Yan dibê ke em ji vê dûr kevin û hikûmetê me jî zanê hikûmetê Şamê jî ê demkî li pêşî vê em ên radîkal bisekinê, tund bisekinê. Yanê ne di kesê zayîf ku kod me şerekî nav vî civakî de û zarokê di vê civakî de jî em bên zanê ji bo wî zanê berjewendiyên em bên kesê der îstîmal bikin û şixulandi bidin. Yanê hev ne çareserî ye. Yanê carekî din em dixwazin niha ji bo pêşerojê em bên zanê rojên me yê nêz de em ê carekî din hemû 14 bendê hene yek û yek û li ser bisekinin. Di ku de astengî çêbûye, di ku de pirsgirêk çêbûye, di ku de ev bên di dûr wê bendê re ji bo vala derketin çêbûye, kî sebebê wî ye, kî li pê ye, kî faydê kê ye, em vê carekî din em ê nîqaş bikin û em di wê baweriyê de ne jî em ê taxê vê taxê bi vê rengê, vê tertîbê Em ê biparêzin û em jî beşek ji Helebê ne. Yanî manî her kes fehm bike ev di tax ji Helebê ne.